Tevî hikûmeta Şamê û dewleta Tirk a qirker, saziyên navneteweyî jî beşdarî sûcên mirovî yên li dijî gelê herêmê dibe. Fona Alîkariyê ya Zarokan ya Neteweyên Yekbûyî, UNICEF, ava di bircê şêniyên Şehba û kampên li herêmê re qut kir. Ji 15 Sibata vê salê ve av hatiye qutkirin. Vê yekê rewşa jiyanî ya li kamp, gund û saziyên xizmetguzariyê zehmet kiriye. Bi taybetî nexweşxaneya Avrîn. Li nexweşxaneya ji ber dorpêçê derman nayê peydakirin, niha jî bi pirsgirêka avê re rûbirû ye. Endama Rêveberiya Nexweşxaneya Avrîn, Arîn Elî ji metirsiya ji ber rewşa heyî derketî wiha vedibêje. Û bi carekê ti av derbazî vê heremê nabe, di encamê de bandorekî neyînî li ser jiyana û jiyana tenduristî ya vê gelî dike. Ji ber ku ava heyî yê ku di bîra de tê em derdixînin û pê pêwîstiyên jiyanê tên pêkanîn ne weke tê xwestin, ne baş e ji vexwarinê re. Yanî pîvanên ku avê vexwarinê yanî ne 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 li gorî pîvanên avê vexwarinê ye. Lê di encamê de haletên ku tên nexweşxanê, bandorek ku li tenduristî tê kirin, haletên îltîhaba, haletên neyênî yanî bi neyênî bandora xwe li ser jiyana gelê di heremê de jiyan dike kiriye. Li Şehbayê ji her alî ve qutkirina avê bandoreke neyênî bi xwe re aniye. Li dibistanan jî ev rewş tê dîtin. Bêtirî 14,000 xwendekarên Efrîn û Şehbayê li herêmê dixwînin. Mamosta Mizgîn Mûsa jî behsa rewşa dibistanên kampa Serdemê dike. Helbet metirsiyê pir çêbibin, xwendekar yanî av tune bê hemû nexweşi çêdibin. Herî kêm xwendekar biçin dest avê werin destê wê destê xwe neşûn yanî ew pir nexweşiyê derkevin. Xwendekar tên dibistanê yanî bi cilên nepak av ji her hinî malbetî û hinî dibistanê yanî dibistan em heftê du car sê car dişûn em heftê nikin carekê kêm yeda be carekê were şiştin. Heva pir em jê ditirsin nexweşiyê pir bela bibe di nav milet de. Di nav kampê de, di nav dibistanê de xwend. Hêjayî bibîrxistinê ye ku li Şehbayê ji ber ku herêmeke şer bû li gelek gundan nexweşiya leşmaniyê belav bû. Bi qutkirina avê re metirsiya ev nexweşî wê hîn bêtir belav bibe derketiye.